Belê bîneran êdî heqîqeteke haşahilnegir heye. Bêguman bi amar, bi data, bi zanyarî ev e tê gotin ku li Duhokê niha taybetî jêrxaneya ya aborî vejandineke baş bi xwe ve dîtiye. Êdî sîmayê Duhokê bi hemû awayekê guhertiye. Berev bedewambûnê diçe xwe û devere deverekê bedew e jî. Bo pêtir behsa projeyên weberanînê û derfetên karî li Duhokê bi taybetî ew projeyên ku rehandêwan yê aborî heye yê bêguman pêskirina jêrxana aborî û derfetên karî heye. Birêz Diktor Heval Sidîq Rêveberê Giştî ya Beranîna Duhokê vê carê li Duhokê digel me. Diktor, dema te baş be. Êdî eger em behsê van proja bikin Diktor, eke ji bîra te ye berî çend rojan jî li vêrê me behs kirî lê careke din em ê behsê bi taybet projên ewan projan bikin ku projên heyewî ne yên stratejîk in yên weberanînê derfeta karî dirûst dike. Tê gotin mezintirîn projê bi xudankirina çêla. Li Sêmêlê tê te bicî kirin. Baş çawa ye gelo li dûr vê yekê? Belê. Doktor? Yara dengê min naşte doktor ez barim. Belê. Wek ku diyar ke li bernameyê kabîna nehê Hikûmeta Herêma Kurdistan bi serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî ke girîngiyeka taybet bideyne ewan projan ewên ku ji layê kertê taybet ve têne dirustkirdin û dibine egerek bo Kerem ke doktor kerem ke. Hindek dengê me texîr digeyîte te kerem ke. Ew projeyên ke dibine egerek bo dirustkirina jêrxaniya aboriya bi hêz û dîsan delîvên karî dirust dikin bo gencên me xerî ew derçûyên peymangeh û zankoya dîsan bo parastina bo parastina asayîşa xorakî. Lewma êkiş wan projeyên here giring ke serdemê kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistan me molet dayê li parêzgeha Duhokê ke hatiye dirustkirin ew jî projeyê xwedankirina çêla ye li dîv teknelojiyeka ya serdemiyane û dîsan ev proje tête jimartin yekem proje ye li ser na li deverê û li Şerqil Ewsat de şêm bêjim. Taban ev proje dê bîte bo berhemînana şîrî ye û hemî spiyatiya û dîsan xwedankirina çêla ye û ev çêle hemî li derveyê welatî dê înine Kurdistanê. Taban di mawê xwe de ev proje xilas bûye û îhtîmal e heta heyveka dî bikevîte biwarê berhemînanê de. Merema serekî ya dirustkirina vê projeyê ew bû ke berhemê xumalî em îtîmadê bixîne serê û dîsan berhemê vê projeyê jî bê tehinartin bo dervey Herêma Kurdistanê. Wek ku we amaje pê dayî ke ev proje li ser erdekê hatiye dirustkirdin nizîkê 1000 donemêt erdî ye û bi 40 milyon dolara sermayê wê ye. Û dîsan dibîte egerek bi şêweyekê rastewxo derîvên karî bo 2500 kesa dabîn biket û dîsan bi şêweyekê ne rastewxo jî xelkekê dî dê mifadar bît di vî projeyê de. Belê doktor, helbete yanî Duhokê gelek mastê wê xweş e. Yanî gelek cara li vêrê têne Duhokê mastê tîne. Yanî mastekê xweş, qeymax, nîvişkî ti berhemê ti spiyatî. Lê ev ev kargehe nikarin pêdiviyên bazarî dabîn bikin. Kewata weta gotî xweş e. Yanî mezintirîn projeyê bi xwedankirina çêla ser astê Rojhilata Navîn li Duhokê tête bicîkirin. Kewata gelo em şên bêjîn êdî nuha û şûnda piştî meheke din bazarên Kurdistanê pêdivî berhemê spiyatiyê yê çi welatekê nabît? Belê. Îca dê hêşta xweştir jî bît piştî ke em. Ekîd wekî min amaje pê dayî ne bes ke em pêdivî bi çi berhemê derve nabîn. Dîsan di berhemê evê projeyê de hête hinartin bo dervey Herêma Kurdistanê, bo li deverên dî yên Iraqê yan jî bo hindek dewletên dî yên dewrûberê Herêma Kurdistanê. Çunke di li dîv teknolojiyeka serdemiyane dê hête dirustkirin. Ev teknolojiyeke li dervey welatê me înaye Kurdistanê. Û ev proje ji layê weberhênerekê tête dirustkirin hemî yanî kertê taybet e. Belê Doktor Kewata ji bilî berhemê spiyatî, berhemê goştî gelo vê kargehê de di vê projeyê de dê hebît? Belê yanî ji bilî berhemê spiyatiyê dê ev proje yanî dê berhemê dî jî yê ajalî jî yanî dê berhem hebît û dê kargeh jî tê de hebin bo bestina goştî û dîsan yanî bo zêdekirina evan çêla jî dê yê berdewam bît. Li destpêkê 1040 li derveyê welatî wek qonaxa êkê dê hêne diînine Kurdistanê û dîsan heta digeyîte 3000 çêla û ev he dê berdewam bît bo berhemînana ya spiyatiyê û berhemînana goştî û dîsan çandina elefê ewan çêla ke dê yê taybetmendiya xwe ya hey ew dihête çandin li ser roberekê mezin yê erdî û dê yê taybet bît bes bo evan proje. Êdî xêr û bereket e. Doktor em ê berfirehtir behs kein. Helbete komeke projeyên din hene li sînorê parêzgeha Duhokê. Tilifrîka Gare, Kornîşê Avaşî, devera pîşesaziya Berdereş te behs kiribû. Êdî li Akrê Gumirga Akrê, hindik projeyên din li devera pîşesaziya Duhokê. Kewata gelo ev e heta çendê dibine sedem ku derfeta karî dirust bibe. Ji ber ku dengê min texîr dike ez ê vê jî vê pisyarê ji tekemekê li bîra te bimîne cewab dey. Weberhenanên biyanî, weberênerên biyanî baş seredana deverê dikin. Lê gelo fiilen îradeka wan heye ku di geşepêdana deverê de projeyên wan hebin? Belê. Belê. Belê me zêdebarî evî projeyê ke me amaje pê day me gelek projeyên dî yê stratejiyê teyne li parêzgeha Duhokê yekî ji wan projeyên dî ke projeyê devera pîşesaziya xorakî ye li Kanî Spî ew jî nizîkê yanî her li sinorê qeza Sêmêlê de ye ke ser rûberê 1000 donema dihête çêkirin nizîkê 200 kargehên pîşesaziyên xorakî dê li wê rê hêne dirustkirin gel 200 heta 300 kogehên parastina xorakî. Taban ev he ew jî yanî pêngaveka zûra giring e ke ev corên kargeha bêne dirustkirin ji ber ku dê berhemê me yê cotyara li zeêr nabît û dê li wê rê hête bikarînan wek madekê xam bo pîşesaziyê û dîsan berhemê wan dê hête parastin li wan kogeha da û dibîte fakterek ke hezaran derîvên karî dirust bikin bo deverê. Dîsan me li Akrê me projeyê evê hey Komelgeha Bazirganî ya Elwan Akrê û li Berdareşê jî wekî me amaje pê day ke dê devereka pîşesaziya mezin dê hête dirustkirdin û çendîn projeyên dî me yêt heyn yêt yêt stratejî dîsan li master planeka taybet bo geştyarî tête dirustkirin ew jî dê çendîn proja xwe vegirît. Dîsan me li devera Amêdî em nûke planekê dirust dikin ke hindek projeyên giring yê geştyarî li wêrê jî dirust bikeyn da ku xelkekê zor qe demê qesta Herêma Kurdistanê diket taybet parêzgeha Duhokê yanî li wêrê bimîneve. Dîsan sebaret weberhêner weberhênerana biyanî ew jî em li plana me de heye ke em Pirêka çendîn peywendiyan digel konsuliyê dewleta û dîsan hindek konferansên nêvdewletî ke têne encamdan em bişên weberhênana biyanî bînîne Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî û bo parêzgeha Duhokê jî bi şêwekê taybet. Înana weberhênana biyanî teb'en giringiya xwe ya hey ew jî ke sermayê biyanî dê daxilî Herêma Kurdistanê bît, û dîsan dê teknolojiyeka nî weberhênane biyanî dê înît bo me û dê delîvên karî zêde ket bo xelkê Kurdistanê. Belê birêz Diktor Heval Sidîq, Rêveberê Giştî Weberanîna Duhokê û li Duhokê digel me bû. Gelek spas Diktor.